gevên dewleta Tirkiyeyê yên derbarên destpêkirina êrişên bejayî yên li ser herêmên hin jî didûme. Tirkiye bêyî ku ti hesaban ji kesekî re bike û li bin buhaneyên derew û dûrî rastiyê zagonên mirovayî yên navnetewî bi awayekî eşkere bin pê dike. Ji xwe di daxuyaniyê xwe yên fermî de nîşan da ku wê ji cêderên jiyanê li ser çîniyên xud bike. Ev tê wateya li xwe mikur hatina pêkanînên sûcên şer bêdengiya li hemberî vê yekê jî tê wateya erêkirina berdewamiya karîseta mirovayî û bê istiqrariya herêmê ji ber ku êrişên bi vî rengî jiyana aram gel têk dibe. Bin erd û sererd jî cihgerî dirûxîne. Rê li ber koçberiyê vedike û zehmet û zemînên ji siyasetên guhertina demografîk re ava dike. Li ser vî bingehî em weke pêkhateyên sivîl yên ku nûnertiya hezaran kesan dikin bi Kurd, Ereb, Sûriyan, Aşûr, Ermen, Çeçen, Türkmen, İzdî, Xristiyan û Musilman ve van êrişên hovaneyên dewleta Tirkiye şermezar dikin. Soza xwe li hemberî gelê xwe nû dikin ku em heya serkeftinê berxwedaniya xwe berdewam bikin.